Em hîn Sodanê ne temaşevanê nêja. Ev hefteyeke vîdeoyek di sosyal medya de belav bûye. Bûye trend. Bi sedhezaran car hatiye temaşekirin. Welatiyekî Sodanî bi Kurdî bi devoka Kobanê diaxife. Bang li Serok Barzanî dike. Dibêje min ji vir bibin, min ji Sodanê derxînin, bibin Kurdistanê. Di vîdeoya xwe de dibêje, Dilbixwîn, vê vîdeoya min di Rûdawê de derxîne, alîkariya min bike ji bo ku ez jî bi Kurdan re ji Sûdanê herim Kurdistanê. Em bi pey ketin, ev camêr kî ye? Me telefon û nasnameya wî peyda kir, Sûdanî ye bi xwe. Navê wî Cemal Îbrahîm e, ji bajarê Otbere ye. Bajarekî Sûdanê ye. Vîdeoyeke xerîb û ecêb belav kiriye. Eger rengê wî ne reş be tê bêjî 100% ji Kobanê ye. Li wê vîdeoyê temaşe bikin. Piştre ew ê bi xwe ji Sûdanê bibe mîvanê min. Silav, silav, heval dilbixûn. Law vê tayirê çi tu bû da vê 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 vîdeo ma roka ser evê ser rûda. Evoya nî bi vê hatî Vay sebe min tayir oz na çûbin ra o çota gî dore tevê derê ame rezul bo niv min oti. Sebe xatirî raşo norim bare. Vay sebe xatir me na çûy ke. Sebe xwe ku raşo nere em gî nor. Ke acab acab kak Masud mir awê nov min noşine yani. Nîvî raşo here em gî çûne raşo nere em hev re. Delbaqun delbaqun zorî çiya. Meşkile cewazê me tene cewaz tene. Lo min niv noti. Qadayê zanê kê. Lawê ne mas bena nek me giya bişnê. Bes kak Mesud konê konê ha. Arê arê. Ha konê. Bê cewaz konê ha bike. Cemal Îbrahîm ew camêrê Sûdanî ku hat dît niha di ekranên Rûdawê de bi Kurdî diaxife ji bajarê Otba re ji Sûdanê niha mîvanê min e. Ka Cemal. Cemal merheba tu bi xêr hatî. Merheba, çav baş, hevalê Delbaxîn. Şeva te jî baş. Tu zanî tu niha pir meşhûr bûye di nava Kurdan de, xebera te jê heye yan na? Erê erê ez zanim. TikTok vedikî tu derdikevî, Instagram vedikî tu derdikevî, Facebook vedikî tu derdikevî. Hema li ku derê di înternetê vedikî navê te kirine Reşo Kobanê. Lê navê te bi xwe Cemal Îbrahîm e. Rast e, nivê me Durxî Cemal Îbrahîm Alî. Te te çawa fêrî eleho bûyî Kurdî Cemal? Tu çawa fêrî Kurdî bûyî? Wala ez berê mektebê ew Quran dixwendima û wana jî kurmanc hatina bîr bîra avê xeyrê lê dixina û wana mîdî zimanê kurmanca xweş bî ma hez kir ma cuda min got ma vê zimanî ez kê dixwazim hez dikim kê ew kê hû bikim ma wir got heta no heft heft şeş heft heşt sal no cem wana nî wana. Heft heşt sal in tu piranî ji Kobanê ne ne? Pir hez kirê xweş e. Te zimanê Kurdî pir hez kir xweş e? Ne zehmet e. Kurdî ne zehmet e Cemal. Zimanê kurmancî ne zehmet e. Rehet e, qolay e. Dengê min naçê. Dengê min dibîsî? Deng qut bû. Dengê min tê te? Baş e. Hetanî ku înternet çêdibe deng deng neçû. Cemal Îbrahîm bû û min ji we re got bûye trend li ser sosyal medya. Dixwaze were Kurdistanê dibêje ez jî dixwazim bi Kurdan re herim Kurdistanê min ji vê derê derxînin. Eger deng çêbû careke din zehmet nebe.